Li aliyekî din ê jî îro mijareke din a girîng hebû, bi taybet li Civata Giştî ya Parlamentoya Tirkiyê nîqaşên li ser pêşnûmeya qanûna çarçove dest pê kirine. Serok û nûnerên partiyên siyasî helwestên xwe li ser pêşnûmeyê eşkere kirin. Hin partî piştgiriyê didin, hin jî dibêjin na û hin jî bêalî dimînin. Dem Partiyê jî got, ev pêşnûme tevî kêmasiyên xwe dikare deriyê siyaseta demokratîk veke. Piştî van helwestan dê nîqaşên li ser maddeyên evê qanûnê pêk werin. Yol açalım. Li Civata Giştî ya Parlamentoya Tirkiyeyê nîqaşên li ser pêşnûmeya qanûna çarçowe dest pê kirin. Partiyên siyasî têkîldarî pêşnûmeyê helwestê xwe eşkere kirin. Kîjan partî dibêje erê, na yan jî bêalî dimîne. Sami Aşkın Türel ve Sevda Erdan Kılıç ile 339. Endamê Dîwana Serokatiya Parlamentoyê ya MHP'ê Celal Adan serokatiya civata giştî dike. Serokê Giştî yê Partiya Seadetê Mahmut Arikan got, Partiya me bi şert piştgiriyê dide pêşnûmeya çarçoveyê. Piştre Serokê Koma Partiya Yenîyolê Mehmet Emîn Ekmen ku li parlamentoyê 20 parlamenterê xwe hene wiha got, Em hemû xwedî berpirsyariyeke hevpar in. Em hêvîdar in wê ev pêvajo ji bo siberoja Tirkiyê bi kêfxweşî û coş bi encam bibe. Piştre Serokê Giştî yê Partiya Îyî Musavat Dervîşoğlu mafê axaftinê wergirt û got, Ew ê bibêjin na. Li pey Dervîşoğlu li ser navê CHP'ê ya li parlamentoyê 45 kursiyê xwe hene, Înan Akgün Alp axifî. Wî diyar kir, ev qanûn wê bibe destpêkek û ev tişt anîn ziman. Ev aştî aştiyeke bi rûmet e, her kes wê qezenç bike. Cîgirê Serokê Giştî yê MHP'ê Fetî Yildiz jî destnîşan kir, piştî ku PKK'ê xwe fesix kir, pêvajo derbasî qonaxeke din bûye û got, Armanca vê pêvajoyê ne tenê polîtîkayeke ewlekariyê ye, di heman demê de xurtkirina bereya navxweyî ye. Li ser navê AKP'ê Serokê Komê Abdullah Guler axifî û got, Ev qanûn di wateyeke rastî de modeleke Tirkî ye. Guler li ser fikarên têkîldarî pêvajoyê jî got, Divê mirov vê yekê bi rengekî çêker, ne hilweşîner, ji bo çareserkirina vê pirsgirêkê pêş bixe. Serokê Giştî yê Partiya Yenîden Refahê Fatîh Erbekan yê li parlamentoyê çar kursiyên xwe hene jî da zanîn ew ê bêalî bimînin. Hevserokê Giştî yê dem Partiyê Tuncer Bakiran yê li parlamentoyê partiya sêyem e jî got, Ev qanûna yekem e Kurdan tevlî hiqûqê dike. Kêmasiyê vê qanûnê hene lê ji bo vekirina deriyê siyaseta demokratîk wê bibe qanûna destpêkê. Serokê Partiya Yenî Ozgur Ozel ê 91 kursiyên xwe li parlamentoyê hene jî got, Em îro mijara Kurd diaxifin. Mijara Kurd ne tenê mijara terorê, berdana çekan û ewlehiyê ye. Mijara Kurd mijara hemwelatiya wekhev, serdestbûna hiqûqê, siyaseta demokratîk û nûnertiya wekhev e. Pêşnûmeya qanûna çarçowe ji aliyê 367 parlamenteran ve hatibû îmzekirin û radestî parlamentoyê hatibû kirin.